tê zanîn em di çerxa teknolojî û danûstandinên bi çirkeyan de jiyan dikîn. Ev rê dide me ku em xwe hêsantir bigihînin hev û tişta ji bo me û civaka me pêwîst zûtir bigihînin guhdaran. Baş e, ger ev derfetê me hebe çima zimanê din bi kar bînîn? Ji bo bi zimanê xwe yê dayikê yanî bi kurdiya rind û şîrîn zanistê fêr bibîn, agahiyên cuda bigirîn û zimanê xwe yê kurdî bigihînin astek bilindtir, bêştûr amarek berdest e ji bo we tevan. Bêştûr, mijarên di rojevê de zindî û balkêş, ku hizir û tenduristiya mirovan têkildar dike, bi awayek vekirî têxi ber çavên we temaşevanan. Mijarên me bi giranî girêdayî zanist, teknolojî û tenduristiyê ne. Her wiha bi zimanê kurdî, çand û hunera kurdan, dîrok û kesayetiyên kurd re mijûl dibe. Bêştûr, ji bo we guhdaran, pêzanînên cuda kom dike û bi şîroveyek serdemane radixe ber çavên we. Wek pêşiyên me gotîn, ji destek tenê deng dernayê. Wê demê em bi hev re bibîn alîkar û bi hev re tûra xwe ya kurdî berfireh bikîn. Silav û rêz.